Belê temaşevan hêja her niha jî dirê Skype ve nivîskara Kurd ne Nerîn Omer lê gela min e. Xanim Nerîn dem baş. Eger dengê min dibihîzê ez dixwazim di destpêkê de behsa wê çendê bom bikê. Ew sedem çi bûn we kirin ku Nerîn Omer rêya nivîsînê û helbestê bigirê ber? Seba we hemûya xêr û xweşî be. Gelekî bi xêr. Bi rastî min kaniya xwe de min bi dest nivîsînê kir û bi gel ez malbatekî welatparêz de mezin bûm û birayê min Akifê Sêrtî helbestvan bû û mirovê me, firoşxanê me, malê me, dostê me yanî ez dayê ku ez malekî rêberî de mezin bûm û dema civakê me cihê civakê siyasî civakê wî li gel me çêbûbû waliya xwe ve ez tevlî wan bûbûya min min cihê xwe daye. Ez 10 salî bûm dema xweha min Perîxan ez fêrî kitêbê kurdî kirim. Dema ez fêrî kitêbê kurdî kirim ez berê wêje de çûm. Min piçûkaniya xwe de min helbestê Seydayê Pêrî xwendin, Seydayê Guberxûn yê Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî yê gelekan û yê Nûjen û Ejî. Ji wê bû ji wê aliyê ve an ji wê demê ve min dest nivîsîna çîroka û helbesta. Belê. Mamoste Nerîn dixwazim wê çendî zanibim Nerîn Umer bandora kîja nivîskar û helbestvanê Kurd bêhtir li ser e? Bi rastî wê bêhtir bandora wan li ser min yê klasîk in. Helbestvan û nivîskarên me yê klasîk ji ber wiha dest pê kir. Yê Kurd û yê Ereb. Û dema ez çûm min xwendina xwe jî bi dawî kir ya zankoyê, min beşê Erebî xwend zankoyê de. Min gelek dîwan û berhevokê nivîskarê Erebî yê mezin xwendin. Yê kevn ew ê dibin wa muelleqat û li ser baş nivîsî û dûv re vêca yê Ereb û yê dî jî û ji bilî yê ku hatîn wergerandin. Gelek Pirtûk dihatin wergerandin ji zimanê rûsî, zimanê fransî, îngilîzî û ji wan jî gelek dixwend. Bi ceza hemiya bandora xwe li ser min danî. Baş e mamoste Narîn eger dikaribe ronahiyê bixe ser dawîn ya dawîn pirtûka xwe ew jî ku Mewsim Nizûh e. Ji min re bi kurtî behsa wê bike behsa çi dike û sedemê wên çi bûn ku te ew pirtûk nivîsî? Rastî ev romana min min vê de nivîs dema ez diham Elmanyayê min nivîs û min tê de rewşa me, rewşa wek malbatê, rewşa min û malbata min, rewşa hezarê gelê me û gelê Rojhilata Navîn dema em koçber bîn û em li pêlên avê siwar bîn yan gelê me yê ku çûne gunana re derketîn, yê ku hatî kuştin, yê mirîn û em em ji saxê mirî bîn yanî em ji mirinê Em li zorê ew filitîn. Dema ez hatim vê derê, di rê de me bi hezarê kesa dîtin. Ji hemî aliyê Rojhilatê ve. Ev kesî heme dara dan stand û em gihan Elmanyayê jî. Di rê de em gelek welatê Ewropayê jî borîn. Min xwest ez vê ser rewşa me ya gelê me, gelê me yê Sûrî, gelê me yê Kurd, gelê me yê Rojhilatê hemî ye ez bêjim û ez bêjim rewşa vê dê çawa ye û rewşa wê dê çawa bû. Min xwest ez xwendî û nexwendî, başî û nebaşiyê gelê me yê Rojhilatê û yê Rojava ez bidim xuyakirin. Li ser zimanê lîstvana romanê, lîstvan jî destpêkê de çîroka meta xwe dibêjê. Dema serxetê û binxetê ew rêzberî çêbî ji ber wê. Mamosta Mamosta Narîn, penaberî û dûrî ji welat bûne sedem ku Narîn Umer ji nivîsînê dûr bikeve yan bêhtir nêzîk bibe? Na, ez bêhtir nêzîk bûm. Bi rastî penaberiyê hişt ji ber ez wexta hatim ez gelekî min êş û azar xwarin. Rewşekî nû bû li ser min. Min ti cara Min bawer nekir ku ev roj ku ez koçber bim, ez herim ji ber ez gelekî bi xaka xwe ve, bi welatê xwe ve ez girêdayî bîm gelekî gelek. Ji berî dehê sala ji min re derfet ku ez werim derfet hebû ez nehatim. Wexta min xwe dît ez jî koçber gelekî rewşekî ne baş ser min hat dayîn lê bêhtir min nivîs û min got ez vê rewşê bidim xuyakirin. Da ez giyanê xwe jî piçkî nerm bikim û rehet bikim. Baş e. Min gelekî min rehet dike û aramiyê dide min. Mamoste Narîn te rola jina Kurd diwêjeya Kurd diwêjeya Kurdî de çawa dibînî yan got edeba Kurdî de çawa dibînî? Bi rastî dema em li dîroka xwe ya berê vegerin em ê bibînin rola jinê pir bî yanî gelek girîng bî li ser wêjeya Kurdî ve tevlî ku jinên ku berhemên we bihayî mawna ve bihayî me gelekî kêm in. Lê di sedsaliya borî de ya bîstê piştî 50 saliyê jina me ya Kurd jî her çar parçeyê Kurdistanê ne Rojava bi dest nivîsînê kir, bi dest çalakiyên siyasî kir, tevlî partiya wî rola wê ez dibînim erê ji berî 2011 jinê me gelekî kêm dibû ku ez bi vî karî dirabîm bes dîsa lê rola we ez dibînim gelekî baş e. Narîn Xan çi berhemên te yên nû hene yan ku di ber destê te ne tu dinivîsê? Bi rastî niha ji niha heta çend rojên dî romanekî dî wa min derkevû û berhevok çîrokên kurt û romanek bi zimanê kurdî jî wê derkeve û çîrokên pir kurt yê kurdî jî. Ez bi hêvî me niha heta hêzekî dide hêvî dî derkevin. Baş e, gelek spas ji bo Narîn Umer nivîskar û helbestvana Kurd ku li gel em bû di rêya Skype ve. Her serkeftî be mamosta.